Li Sûriyê bêhtir ji 4000 kes bi koronayê ketine û bi sedan kes jî ji ber koronayê jiyana xwe ji dest dane. Ev yek li deverên di bin kontrola rejîma Sûriyê de tê rûdan. Lê rejîma Sûriyê di veşartina hejmara rasteqîne ya pêketiyên koronayê de berdewam e û rewş gihiştiye wê astê ku êdî nexweşxaneyên bajêr karîna wan nemaye ku pêşwaziya pêketiyên koronayê bikin. Li gorî amarên Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ku jêderên pizîşkî li deverên di bin kontrola rejîma Sûriyê ji bo wê ragihandine, hejmara pêketiyên vayrosa koronayê 4100 kesî ye, ji wan 350 kes jiyana xwe ji dest dane û 520 baş bûne û li parêzgehên cuda cuda yên di bin kontrola rejîma Sûriyê de tên dabeşkirin. Lê piraniya pêketiyan li Şamê û gundewarê wê ne. Ev yek di demekî de tê ku Wezareta Tenduristiyê ya rejîma Sûriyê di daxuyaniyekê de ragihand ku di 24 demjimêrên derbasbûyê de 55 kesên din bi vayrosa koronayê ketin û du kesan jî jiyana xwe ji dest dane ku li gorî Wezareta Tenduristiya rejîma Sûriyê heta niha 944 kes li deverên di bin kontrola rejîma Sûriyê bi koronayê ketine û 48 kes canê xwe ji dest dane û 296 kes baş bûne. Li gorî Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ku veşartina hejmara rasteqîne ya pêketiyên koronayê ji aliyê rejîma Sûriyê ve bilindbûna rêjeya pêketiyên koronayê li deverê bûye cihê dilgiraniyê li cem welatiyên deverê. Ji ber ku li tanişt wê yekê jî niha rewşa xelkê deverê ya aborî aloz e û nerxê kel û pelan jî buha ye, serbarê nebûna derfetên kar û birîna elektrîkê.